Şîne çivîk, Charles Bukowski. Di dilê min de şîne çivîkeke heye dixwaze derkeve. Lê ez pê re gelekî hişk im. Dibêjimê, li vir bimîne, ez nahêlim kesekî te bibîne. Di dilê min de şîne çivîkek heye dixwaze derkeve, lê ez wîskî lê dikim û duyê cuxareyan dikişînim hundir. Qehpik, meyger û karmendên dukana şînkatiyan tew nizanin ku ew di vir de ye. Di dilê min de şîne çivîkek heye dixwaze derkeve. Lê ez pê re gelekî hişk im, dibêjimê, bimîne, ramebe, ma tu dixwazî min tev li hev bikî? Dixwazî mesela xera bikî? Dixwazî firotana pirtûkê min li Ewropayê têk bidî? Di dilê min de şîne çivîkek heye dixwaze derkeve. Lê ez pir jîr im, tenê carna bi şev berdidim derve. Ku hemî di xew de bin. Dibêjimê, ez zanim tu li wir î, loma xemgîn mebe. Paşê wî vedigerîne. Lê ew piçekî jî dixwîne. A li wir. Min nehiştiye ew tam bimire. Em tev hev radizin jî. Wanî, tev wê soza me ya nihênî û evê han ev qas tiştekî dil narîne ku bihêle zilam bigirî. Lê ez nagirîm. Ka tu digirî?